Vekolîna me li jêr navnîşanên şirovekirin û pîvana hejariya firarehendî li hejmareka kempên awaran li parêzgeha Duhokê bo sala 2022 ê. Kempa Bêrsivê êk li hêla hejariya 33 sedê 31 ji xelkê vê kempê ji hejariya firarehendî dinalin. Ew kêmtirîn ast bî di nav her çend kempê dî de çimkî me Qiyas li ser pênc kempa kiribîn wekî sampil li parêzgeha Duhokê. Li ser mistewayê giştî jî ser mistewayê giştî jî kê kempa her hêla hejarî ya 33 sedê 42 sedê ji xelkê her pênc kempa itnalin ji hejariya firarehendî. Heke em bên behsa hêla hejariya tund bikin an jî el fiqrul mutqa Gem behsayê bikin û 50 sedê bîş pîvera. Hejarî bêrsivê êk her kêmtirîn rêja hejariyê 12 sedê bî li nav xelkê vê kempê de kêmtirîn ast tomar kir. Weke em bên behsa mistawayê giştiyê an jî astê giştiyê kempan jî bikin her 28 sedê bî. Merem ji vê vekolînê ew bî ev e teqrîben nêzîkî dibe 10 sal an 8 sal ev xelkê me aware bî hatî qesta parêzgeha Duhokê kirî malê xwe û samanê xwe û hêlatî û qesta vêrê kirî. Rast e xelkê parêzgeha Duhokê û hikûmeta Herêma Kurdistanê teqsîrî nekir derheqê vê xelkê de belê pa Me viya em bi sehkînê ka çi kêmasî li dev vê xelkê heye li van kempa. Çikî 8 sal mawekê dirêj e. Wekî dibêjin yê dibîn pişkekiş mişteme an komelgehên me. Rast e her ne ne dîr bîn birayên me ne çi diyaneta êzdî bi çi bisilman bin çikî her du diyanet di nav van kempa de yê teyn. Bes Me mihawle kir em bizanin ka kêmasî û hejarî li van kempa li çi ast e. Da ku di paşerojê de çi hikûmeta Herêma Kurdistanê bin an jî ki munazematê duwelî bin mihawle bikin baştir xizmeta vî xelkî bikin.